Muxalefeta Kurdan ali Tirkiyeyê ber bi dawiya salên 1960 li gelek bajar û navçeyan dibin sîvana ocaxên çanda rojhilat ên şoreşger an ku devrimcî do kültûr ocakları hate rêxistinkirin. Mümtaz Kotan ku yek ji damezranerê ocaxan e dibêje ku damezrandina ocaxên çanda rojhilat ên şoreşger an ku DDKO beriya sala 1969 li Ankarayê û şûnda jî li Stenbolê hatibû tevamkirin ku ew rêxistina awil a serbixwe û fermî ya rewşenbîr û xwendevanên Kurd ên li zanîngehên metropolên Tirkan bû. Gorî parêzer Rûşen Aslan dîroka damezrandinê 21 Gulana 1969 bû. Bi rastî van ocaxan an ku DDKO-yan rasterast behsa maf û azadiya Kurdan nedikir. Her wiha mesela behsa mafê serxwebûnê an jî xweseriyê federasyonê jî nedikir. Di bin navê meseleyên rojhilat da an ku doğu meselelerî da bi awayekî veşartî behsa meseleyên mirovên li rojhilatê Anatolyayê dijîn dikir ku ew mesele ji ber naxsameya Kurd diqewimîn û loma polîtîk bûn. An ku DDKO-yan bi şikl û şemalekî din behsa meseleyên Kurdan ên polîtîk dikir. Helbet ev ji bo dema xwe girîng bû, her çi qasî veşartî bin jî meseleyên DDKO-yan gelemperî ji aliyê Kurdan ve dihatin dîtin û femkirin. Roma mirov dikare bibêje ku li Tirkiyeyê muxalefeta Kurdan hêdî hêdî radibû ser pêyan. Ji salên 1967 heya 1971 çalekiyên gelek girîng hebûn, mesela mîtîngên rojhilat ku dibin navê Partiya Karkerên Tirkiyeyê an ku tîpî li gelek bajarên Kurdistanê hatibûn darxistin, lê organîzatorên esas DDKO bûn. Tê qebûlkirin ku ew mîtîngan ji bo şiyarbûna Kurdan xwedî bandorekî mezin bûn. Her wiha di van salan da dijî zilma komandoyên Tirkan gelek çalakî hebûn ku leşkerên Tirkan li gelek bajarên Kurdistanê ser malan da girtibûn û li milleta Kurd zilim dikirin, DDKO-yan jî dijî vî zilmê muxalefet kiribû. Dîsa dibin sîvana ocaxan da gelek çalakiyên çandî hatibûn darxistin ku ew jî bo xwedî derketina çand û naxsameya Kurdan girîng bûn. Gorî Mümtaz Kotan xencî PKK'yê hemû kadroyên partî, komel û saziyên din ên piştî sala 1974 li Bakurê Kurdistanê hatibûn avakirin ji van ocaxan derketibûn. Lê serokê PKK Abdullah Öcalan gotibû ku bo demekî Kurd ve jî ew jî wek sempatîzan bi van ocaxan re têkildar bûye. Piştî darbeya 12 Adara 1971 ocaxên çanda rojhilat ên şoreşger an ku DDKO hatin girtin. Gorî nivîskar Celal Temel ji ber dozên derhexên DDKO-yan Partiya Demokrata Kurdistan Tirkiyeyê û Partiya Karkerên Tirkiyeyê an ku tîpî bi giştî 25 kes hatibûn girtin û darizandin piştî darbeya 12 Adara 1971. Ji van 25 kesan 92 kes bersûcên dozên DDKO-yan bûn. Darbekarên 12 Adarê yên Tirk jî li ser şopa siyaset û rêbazên komera Tirkiyeyê dimeşiyan û gorî wan jî li Tirkiyeyê kesên bi navên Kurd tune bûn. Her wiha destûr tune ku kes behsa mafê wan jî bike. Roma ew darbekaran jî heya ji destê wan hatin bi zilim, girtin, işkence û tundiyê xwastibûn ku muxalefeta Kurdan carekî din bifetisînin, bê ziman bikin, ji holê rabikin. Lê gelek dereng bû, lewra cinên Kurdan carek ji şîşeyan derketibûn. Roma dagirkerên Tirk êdî bi tu avayê nikaribûn pêşî li wan bigirin. Muxalefeta Kurdan a îro li Bakurê Kurdistanê milyonan kesan temsîl dike, ji van rojan û ji vê kevreşopiyê bingeh digire.